Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Sê heyva Şabanê ji sala 1442 piştî ceta Pêxember aleyhissalatu vesselam û 15 heyva Adarê ji sala 2021 roja Duşembê piştî nimêja Mexrebê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevan Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. İnşallah dîsa ji Qurana pîroz hinek ayetên Rabbê alemê Di derheqê Pêxember aleyhî selatu weselam de, di derheqê pêxemberê wî û resûlê wî yê dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam de em ê înşallah bi bîr bênin û hinek hedîs di vê derheqê de înşallah em ê bêjin. Gelê temaşevanan bila xêra we bê, vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin, bila ew jî bi van ayet û hedîsa agahdar û xeberdar bibin. Bismillahirrahmanirrahim. Divê ku em zanibin Pêxember aleyhî selatû weselam ji hemû pêxember û resûla, selat û selamê Xwedê li ser wan be, ji hemûa bi qîmettir e û qençtir e û çêtir e. Lewra Rebbê alemê di kîtaba xwe ya kerîm de, di Qur'ana pîroz de, di wê anayasa ku Xwedê Teala ji me re şandî de, di wir de ji me re şîrove kiriye û beyan kiriye ku Xwedê Teala hinek pêxemberê xwe, hinek resûlê xwe, hinek ser hinekan re girtine. Sûretê Beqere ayeta 253 dibê Tîlke rusulu evan resûla fazzalna ba'dhum ala ba'zin me hin ser hina re girtina me hin ji hina bi tişna ji êdî çêtir girtiya. Wek çi? Minhum men kellemallah Hinek ji wana ê ku Xwedê Teala bi wan re tekellum kiriye, Xwedê bi wan re xeber daye, weke Mûsa pêxember. Xwedê Teala bi Mûsa pêxember re xeber daye. Bi tu pêxemberê dî re xeber nedaye, neştexiliye. Ava ev fedalet, ev qencîtiya ku Xwedê daye Mûsa pêxember nedaye va pêxemberê dî. Wa refa ba'dhum derecatin û Xwedê Teala derecê hina ser yê hina re Girtina. Di sûretê Îsra ayeta 55 de dibê Wa Rabbuke a'lemu bîmen fis-semawatî wel-erzî Rabbê te çêtir dizanê bi wan kesê ku li asîmana û erdê ne, Xwedê Teala bi wan çêtir zanê û Weleqed fezzalna ba'zen nebiyîne ala ba'z Me hinek pêxember ser hinare me girtina. Ve ateyna Dawûde zebûren û me zebûr me daye Dawûd pêxember. Erê. Naxwe hinek resûl vega resûl hene û nebî hene. Resûl ji nebiya çêtir in. Û di nav wan resûla de jî pênc heb hene xwediyê sebra mezin in û lil ezm ji wan re dibêjin pênc heb in. Evaneyê dî ji wayê ji wan resûlê dî çêtir a. Ew kî ne? Nûh, Îbrahîm, Mûsa, Îsa û Muhammed aleyhîsselatu weselam. Rabbê alemê di sûretê Ehzab ayeta 70 de dibêje çi? Ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve îz exezna minen nebiyîne mîsaqehum. Wexta ku me ji pêxembera ehd û peyman û sozek me stand. Û we mînke û me ji te jî ehd û peymanek sozek stand. Ve min Nûhin ve Îbrahîme ve Mûsa ve Îsa ibnî Meryem. Û ji Nûh jî û ji Îbrahîm jî ji Mûsa jî û ji Îsayê kurê Meryemê jî me ehd û peymanek me stand. Ha vêna bi bîr bêna. Di sûretê Şûra ayeta 13 de jî Rabbê alemê dibêje Şer'a lekum mine'd-dînî Xwe Teala di derheqê dîn de ev şerîet, ev qanûn ji we re daniya. Çi qanûn û şerîet ji me re daniya? Ma wessa bîhî Nûhen ewa ku li Nûh pêxember şîret kiribû. Wellezî ewheyna îleyke. Û ev Qur'ana ku me ji te re wehî şandiya, ev ji we re kiriye şerîet. Wa ma weseyne bîhî Îbrahîme we Mûsa we Îsa û tişta ku me şîret pê li Îbrahîm kiriye, li Mûsa kiriye û li Îsa kiriya, di dîn de ev şerîet û qanûn ji we re daniye. Gotiye çi? En eqîmud-dîne, dînê Xwedê, qanûna Xwedê, îslama Xwedê li piya bihêlin. Nehêlin ku qanûna Xwedê bikevê. Wela teteferreqû fîhî û tê de nebine firqe firqe ji hev. Naxwe dîn divê ku qayîm bê, li piya bisekinê. Dîn bibê anayasa, bibê qanûn. Ev şerîeta ha, ev qanûna ha Xwedê Teala li van pêxemberê xwe wesiyet kiriye. Gelî temaşevan aleykum selam ser çavara hatin ehlen ve sehlen heval ne got silav daya. Belê. Û Muhammed jî aleyhi salatu vesselam ji waqa pêxemberê dî çêtir e. Yê 5 hebê ulul ezm xwediyê sebra mezin dibêjin Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Nûh û Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ez serokê însana me roja qiyametê. Ma hûn zanin ji bo yî çi ya? Sebeb çi ya? A ji vê ya. Ji bo ku Pêxember aleyhissalatu vesselam roja qiyametê ew ê ji însana hemû re şefaeta mezin wê bike. Şefaeta mezin wextê ku însan hemû ji bavê me yî Adem heta qiyametê bê çiqa însanê hatine ser wê erdê misliman û kafir, qenc û xirab û hemû pêxember û filan hemû di nav hev de di meydana mehşerê de kombûyîna hê fesla wa jev nehatiye kirin kî cenetî ye kî cehenemî ye hê jev nehatine veqetandin a wilo di meydana mehşerê de sekinîna. Wê şefaeta mezin ewil wê Pêxember aleyhîselatu weselam bikê ji Xwedê ku deqena Xwe Teala mîzanê û mehkemê deynê û a jev safî bikê. Ev şefaeta mezin a. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhîselatu weselam dibêjê, Ez serokê zarwê Adem im roja qiyametê û ewil yê ku ji qebra xwe derdikevê Gava însan sax bûn ji qebra xwe derketin ewil yê ku ji qebra xwe derkeve ez im û ewil yê ku şefaetê bike ez im û ewil yê ku şefaeta wî qebûl bibe dîsa ez im. Ev ne wek fexrekê, quretiyekê ye haşa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Dibê ez serokê zarwê Adem im û ti fexr, fors yanî ez bi fexrekê weke ku ez bê xwe ji wa çêtir bikim nexêr. Ê naxwe çima Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ez ji hemû zarwê Adem çêtir im? Lewra divê ku Pêxember vê ji me re bêje. Lewra Rebbê alemê di sûretê Zuha ayeta 11 de dibêje çi? Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Ni'metê Rebbê xwe pê xeber bide, pê biştexila. Ê xwe Teala ev ni'met, ev qencî li Pêxemberê xwe kiriya. Ê divê ku vê ni'metê bêje. Ya di dua Evî tiştî ji me re beyan dike deqene ummeta wî zanibin. Wilo zanibin, wilo bawer bikin. Û wekî got Pêxember aleyhissalatu vesselam Xwe Teala wî ji hemû pêxembera çêtir kiriye, ji hemû însana ser wa ser hemû însana girtiya, divê ku em jî zanibin deqene li wê gorê em Qedr û qîmetê wî û tazîma wî em bigirin. Piştî vê ya re ku me got Pêxember aleyhîsselatu weselam ji hemû pêxembera re serdest a û serekê hemû însana ya. Ka êdî ev rîsalet û pêxembertiya wî gelo ji kê re ya? Ji hemû mirovan re ya yanî ji qewmekî re weke ji miletekî re, ji eşîrekê re, ji qebîlekê bê re hatiya? Ev jî di derheqê vê de dîsa ayet Sûretê A'raf ayeta 158 Rebbê alemê dibêje çi? Qul tu bibêje ya Muhammed Bê ya eyyuhen nas, gelî mirova, bêje mirov hemî, Înnî Resûlullahî îleykum cemî'en, Ez Resûlê Allah Teala me, ez pêxemberê wî me, qasidê wî bal we hemû ev a. Yanî ne ji ereba tenê re, ne ji kurmanca re, ne ji tirka re, ne ji farisa re, ne ji îngilîza re, ne. Ne ji miletekî re ji eşîrekê re filaneka. Gelî mirova ez Resûlê Allah Teala me bal we hemû va. Ew Allahê go ellezî lehu mulku semawatî wel erz. Go mulkê asîmana û mulkê erdê her ji wî tenê rê ne ji ti kesî dîrê ya. La îlahe îlla huwa. Ji wî pê va ti îleh nînin. La îlahe îlla huwa. Ji wî pê ve ti îleh nînin, yanî ji wî pê ve yê ku em qanûn û nîzamê wî ser serê xwe qebûl bikin. Heqê qanûnçêkirinê ku jê re hebe ji ti kesî re nîne ji wî pê ve. Heqê emirkirin û fermankirinê, heqê îlehtiyê. Îleh manayê ku emr û fermana bike, em jî emr û fermanê wî qebûl bikin, qanûn û nîzamê wî qebûl bikin, her ew tenê ya. Yuhyî we yumît, ew sax dike û ew dimirênê. Yanî mirandin û saxkirin her di destê wî de ye. Naxwe, gelî mirova, feamînû bîllahî, îman û baweriyê bi Allah Teala bênin, we resûlîhî û îman û baweriyê bi Resûlê wî bênin, en-nebîyyil ummî, ew pêxemberê ku ummî bû. Pêxemberê me yekî çawa bû? Yekî ummî bû. Ummî mana nexwendevan û nenivîsker. Yanî xwendin û nivîsandina wî nebû. Xwedê Teala xwendin û nivîsandin pê nedabû elmandin. Nizanîbû bixwênê, nizanîbû binivîsênê. Ellezî ew pêxemberê ku yu'mînu bîllahî ew Muhammed aleyhîsselatu weselam îmanê bi Allah Teala tênê we kelîmatîhî û îmanê bi gotinê Xwedê tênê yanî bi kîtabê wî, kîtaba dawiyê Quranê, Wettebi'ûhû û bidine pey şopa wî pêxemberî, le'allekum tehtedûn, muheqeq hûn ê di hîdayetê de bin. Naxwe heger hûn bixwazin li ser hîdayetê bin, heger gelî mirova hûn bixwazin li ser riya rast bin, divê ku hûn çi bikin? Hûn îmanê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî hûn bênin, bi kîtaba wî bênin û hûn bidine pey şopa wî. Mezin dibê wettebi'ûhû bidine pey şopa vî pêxemberê dawiyê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ji bo wî çi? Leallekum tehtedûn deqene muheqeq hûn ê li ser ya rast bin. Naxwe ê ku nedê pey Muhammed aleyhissalatu vesselam ewî ne di hîdayetê de ya. Ewî ji rê derketî ya. Ewî li ser dalaletê ya. Ewî li ser rêşaşîtiyê ya. Ewî li ser kufrê ya. Mesela ev pêxemberê dinê newlo bûn. Her pêxemberekî ji qewmê xwe re hatibû. Mesela Nûh pêxember ji qewmê xwe re, Îsa pêxember, Mûsa pêxember, Dawid, Şueyb pêxember, Lut pêxember her yekî ji qewmê xwe re hatibûn. Lê Muhammed aleyhîsselatu wesselam kafeten linnasî ji hemû însanan re hatiya. Belê, di ayeteke dinê de sûretê Sebe ayeta 28 a dibê wa ma erselnake îlla kafeten linnasî ya Muhammed me tu neşiyandiye îlla ji hemû însanan re beşîren we nezîra me tu şiyandiye got tu mizgîniya cennetê bidê ehlê îmanê û tu kafira jî bitirsênê bi agirê cehennemê. Û di ayeteke dinê de sûretê Enbiya ayeta 107 dibê wema erselnake îlla rehmeten lil-alemîn me tu şiyandiye ku tu ji alemê hemûyî re bibê sebebê rehmê. Yanî alem hemû wexta ku îmanê bi te bênin tê bibê sebebê rehmê ku ez rehmê li wan bikim. Yê ku îmanê bi te newênin ez rehmê li wan nakim. Belê, gelî temaşevan e bila xêra we bê. Hûn jî vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin, bi hevalê xwe re parve bikin. Em ê înşellah ayetên xwe em ê berdewam bikin. Belê, gelî temaşevan e. Deqekê destûrê musadê ji we dixwazim. Belê gelî temaşevana hengî germ bû min soba da sekinandin min sobe girt. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat gelî temaşevanan qusûrê nemêzênin eger pirsine we çêbûbin û me bersiv nedabin yek pirsê dibê ma Zekata firina heye an nîna? Yanî dikana te hebe yanî firina te tu zekata wê nadê. Lê ew perê gotijê bi dest têxê wextê ku sal sere derbas bû tê perê wa tê zikata wa bidê. Belê gelê temaşevanan. Xêra xwe parve bikin şevalê xwe re bişên kamê xwe sobê dûr bikin xwedê bû germ. Ma sohbet da sekinandin jî. Ya em însan çiqas zeîf in. We dît gelî mirova, gelî însana, gelî temaşevana. Rabbê alemê dibê we xuliqel însanu zeîfen. Dibê însan zeîf hatiye xuliqandin. Yanî ev însan ne li ber sermayê îdare dike, ne li ber germê îdare dike. Dereca germê piçekî zêde bê li ber germê îdare nake. Dereca sermayê piçekî zêde bê li ber sermayê îdare nake. Birçîbûnê li ber birçîbûnê îdare nake. Tî dibê li ber tîbûnê îdare nake. Xewa wî tê li ber xewê îdare nake. Dev ji hemû tiştî berda ew vîrûs, mîqropa ku bi çava nayê dîtin, mîqropeke wilo hûrika hûrika ku bi çava nayê dîtin dikeve nav xwîna me de yan me dikuje yan bi sala me felc dike li erdê pehn dike, pişta me li erdê pehn dike nikare em bikin ku em tevûle bidin, em xwe tevûle bidin. Mîqrobkeke ku bi çava nayê dîtin, ev însanê ku wilo em ji xwe dibêjin ne ecêmayî, em dibê em e xort in, em e nizam çi ne, em e zana ne, em e hêjêhatî ne filan bêvan, ha ew mîqroba ku bi çava nayê dîtin xwe teala tavêjê nav bedena me û xwîna me de, me dikuje yan me tavêjê erdê û nahêle em xwe tevûle bidin. Belê. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dîsa wiha kerem dike, Dibê Rebbê alemê pênc xisletê wilo dane min ku beriya min nedaye ti pêxemberekî. Yanî pênc tişt Xwedê Teala dane min ku beriya min nedabûne ti kesî dî. Ew çi ya? Xwedê Teala tirsa min kiriye dilê neyar de bi qonaxa heybekê. Yanî neyarê Îslamê û ordiya Îslamê heybekî jî dûrî hev bin qonaxa wan, gava ev kafir pê bihesin Govayê Misliman amadekarî û haziriya herba wan dikin wê tirs bikeve dilê wan de. Lê belê niha êdî Misliman ne ew Misliman in. Ew Misliman nîn in. Em Mislimanê heqîqî ku qanûn û nîzama Rebbê alemê bikine anayasa ji xwe re. Ew Mislimanê wilo ti dewletê wilo nîn in yanî. Ev yek. Û Xwedê Teala erd ji min re kiriye mizgeft, kiriye mescid û kiriye paqijî. Got paqijî pê çê bê. Naxwe kîjan şexsekî zilamekî ji umeta min got li mêj wextê li mêjê weriyê dera got tahir bê bila li wê dê li mêj bike. Erd hemû camî ya. Û wexta ku av nebe bi axê jî em karin teyemum bigirin, destmêja xwe bigirin, cenabetiyê ser xwe rakin bi teyemumê. Ev di do. Erd ji min re bûye mescid. Erê. Ya sisiya malê xenîmê ji min re helal bûye. Vêga van pêxemberê berê jî wextê ku bi kafira re herb dikirin, Yaw ji berê ve îslam û kufr bi hev re herbê dikin. Di dewra hemû pêxembera de îslam û kufr heta qiyametê jî wê berdewam bê. Îslam û kufr her tim bi hev re herbê dikin. Ev êdî malê xenîmê ku ji kafira tê bidestxistin ji van pêxemberê berê re ne helal bû. Ummetê va pêxemberê berê nikarîbûn wî malê xenîmê bixwin. Li deverekê kom dikirin, agirek ji ezmana dihat ew dişewitand. Lê belê ji min re û ji ummeta min re xwarina malê xenîmê helal bûye. Va pêxemberê berê jî malê xenîmê kom dikirin wextê ku ji kafira distandin, lê Xwedê ji wan re helal nekiribû ku bi xwe re bibine malê û bixwin li xwe xerc bikin. Li deverekê kom dikirin û agirek ji ezmana dihat wî dişewitand. Û şefaeta mezin hatiye dayîn destê min de. Roja qiyametê şefaeta mezin ez ê bikim. Û heçî pêxemberê beriya min bûn ji qewmê xwe tenê re dibûne pêxember. Lê ê min ez ji hemû mirova re, ji hemû însana re ez bûme pêxember. Mesela Rabbê alemê di sûretê Nuh de dibêje çi? Dibê Inna arsalna Nuhan ila qewmihi. Dibê me Nuh şiyandiye bal qewmê wî ve. Mesela suretê Araf ayeta 65 ve îla adin axahum huden. Me ji qewmê Ad ra birayê way Hûd meşiyan. Yanî qewmek hebû navê wî digot qewmê Ad. Xwedê Teala jî Hûd pêxember ji Ad tenê re şiyan kire pêxember. Qewmê Semûd hebû. Xwedê Teala dibê me ji qewmê Semûd re jî ve îla Semûda axahum Salîhen. Suretê Araf ayeta 73 a. Ji qewmê Semûd re jî me birayê way Salih me ji wan re şiyan me kire pêxember. Ve Lûten iz qale li qewmihi û Lût pêxember jî me wî şiyande ji qewmê wî re û ji qewmê xwe re ev gotin got. Ve îla Medyene axahum Şueyben ji bajarê Medyenê re me birayê wayî Şueyb me ji wan re şiyand. Belê Şueyb pêxember ji welatê Medyenê tenê re bûbû pêxember. Suretê Araf ayeta 85 an. Mûsa pêxember Xwedane ji Benû Îsraîliya tenê re şiyandibû, Weleqed erselna Mûsa biayatina we sultanin mubîn îla Fîr'ewne we mele'îhî. Sûretê Hûd ayeta 96 a. Divê muheqeq me Mûsa digel ayetê xwe û wan delîlên eşkera me şiyandine bal Fir'ewn û girregirrê seraya Fir'ewn me ji wî re şiyand. Wa resûlen île benî Îsraîl û Îsa pêxember jî me şiyand me kire pêxember bal benû Îsraîliya va. Me Îsa ji benû Îsraîliya tenê re me şiyand. Sûretê Alî Îmran ayeta 49 a. Lê belê Muhammed aleyhîsselatu wesselam sûretê Sebe ayeta 28 da bê wa ma erselnake îlla kaffeten linnasî me tu şiyandiye ji hemû mirova re. Heta ji cina re jî hatiya. Yani Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêxemberê cina jî bûye. Weke çi? Ayetek sûretê Ehqaf ayeta 29 heta 31ê dibe ya Muhammed vê jî bi bîr bêna. Ve îz sarafna îleyke nefere minel cinnî Wexta ku me berê komek cin me baskî te ve ajot yestemi'ûnel Qur'ane û li Qur'ana ku te dixwend li ser mêjê de li wê Qur'anê guhdarî dikirin. Felemma hazarûhû çi zemanê ku hatine cem te qal û jev re gotin ensîtû ku bihesênin. Felemma quziya çi zemanê ku xwendina Qur'anê xilas bû wellew îla qewmihim ev cin vegeriyane nav qewmê xwe Munzirîne qewmê xwe hişyar kirin û qal û gotin ya qewmena, hey gelê me, hey qewmê me, înna semî'ne kîtaben, got me kîtab bihîstiya, unzîle min ba'dî Mûsa, got ew kîtab pey Mûsa re hat, musedîqen lîma beyne yedeyhî, kîtaba beriyê xwe tesdîq didêrê weke Tewrat û Încîlê. Yehdî îlel heqqî we île terîqil musteqîm, ev kîtab hîdayeta mirova dike bal heqiyê ve û bi bal riya rastiyê ve. Ev cin ji qewmê xwe re dibêjin, Ya qewmena, hey qewmê me, ecîbû daîyallahî, ê ku dawa we bike bal Allah Teala ve bal îbadetê wî ve cewaba wî bide. Belê. Gelê temaşevanan qusûrê nemêzin înterneta me hinekî sekinî. Ser çavar hatin aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Înterneta me sekinî li qusûrê nemêzênin. Ev cin ji qewmê xwe re dibêjin dibe ya qewmena ecîbû daîyallahî cewaba daîyê Xwedê bikin. Yanî ê ku dawa we dike bal îbadet û teslîmiyeta ji qanûna Allah Teala re cewaba wî bidin yanî qebûl bikin. Ve amînû bî û îman û baweriyê pê bênin yaxfîr lekum min zunûbîkum wê Allah Teala gunhê we efû bike ve yucîrkum min ezabin elîm û wê we xilas bike rizgar bike ji vî ezabê bi êş. Naxwe efûkirina guneha û xilasiya ji wî ezabê bi êş bi çi çê dibe? Got em îman û baweriyê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî û bi kîtaba wî em bênin. Belê. Û dîsa pêxember aleyhissalatu vesselam me got çêtirê ji hemî mirova, ji hemû pêxembera. Me got rîsaleta wî, pêxembertiya wî ji hemû mirova re, ji hemû însana re ya. Yek jî Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxemberê dawiyê ya. Rabbê alemê di suretê Ehzab ayeta 40 de dibêje çi? Dibê ma kana Muhammedun aba eba ehad min ricalikum. Muhammed ne bavê ti kesî ji zilamê we ya. Muhammed ne bavê zilama ya, ne bavê lawa ye, ne bavê kura ya. Muhammed bavê keça bû lê ne bavê kura bû. Yanî wextê ku ev ayet hatî hingî kurê Pêxember aleyhissalatu vesselam sax nemabûn. Sê kurê wî hebûn beriya balixbûnê Abdullah, Îbrahîm û Qasim. Hê beriya balixbûnê sê çar salî evane mirin. Wextê ku ev ayet hatî kurê wî sax nemabûn, keçê wî hebûn. Îdî lomanê Xwe Teala got Muhammed ne bavê ti kesî ji we zilama ye. Û beriya wê jî ew Zeyd ku berê kolekek bû Pêxember aleyhissalatu vesselam wî ji koletiyê azad kir û Pêxember aleyhissalatu vesselam qencî lê kir û wî xwedî kir û mezin kir, xelkê êdî got Muhammed digot bavê Zeyd a, digot Zeyd kurê Muhammed a, Muhammed bavê Zeyd a, êdî Xwe Teala got nexêr, got ne wilo ya, got Muhammed ne bavê ti zilamekî ji we ya. Muhammed ne bavê zilama ya. Nebêjin Muhammedê bavê Zeyd, bavê Zeyd, Zeydê kurê Muhammed. Êna xwe Muhammed çi ya? Welakin Resûlullahî, Resûlê Allah Teala ya we xatemen nebiyîn û xilaseka pêxembera ya. Yanî piştî wî re pêxember nema tên. Ha. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de dibêje çi? Dibê mesela min û mesela wa pêxemberê beriya min weke çi ya? Weke zilamekî ku qesrek, avayiyeke mezin ava kiribê û zehf xweşik û spehî çêkiribê, ya wilo cihê kerpîçekî, cihê tolakî, prîkêtekî mabê. Êdî însan tên li dora wê avayiyê, wê qesrê, wê serayê li dora wê digerin, digerin, digerin wilo kêfa wan zehf jê re tê dibê wela avayîke xweşik e, xweşik e, a baş e, qenc e. Lê êdî ji hostayê wê re dibêjin, dibê ma hate çima ha ev kerpîç te nedanî vê derê, ha di vir de kerpîçekî kêm a. Ha êdî pêxember dibêje ez ew kerpîçê kêm im. Yanî Xwedê Teala qesra pêxembertiyê, pêxembera timam kir, mabû cihê kerpîçekî. Ew kerpîç jî ez im, ew valayî bi min timam kir. Ez xilaseka pêxembera ma. Belê, fêm bû gelî temaşevanan. Gelî temaşevana piştî ku me got Pêxember aleyhissalatu vesselam ji hemû pêxembera ji hemû însana şereftir a, qîmettir a, qedirbilindtir e li ba Xwedê Teala. Ê naxwe divê ku ummeta wî jî ji hemû ummeta çêtir bê. Û ewil yê ku kevine cenetê de jî ummeta wî ya. Yanî ummeta wî piştî hemû ummeta re ya. Lê belê beriya hemû kesî ew ê kevine cenetê de. Belê. Roja qiyametê yê ku ewil têne meydana heşrê, ewil yê ku hîsab ware tê dîtin ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe em ê dawiyê ne, yanî em piştî hemû pêxember û hemû ummeta hatina, lê roja qiyametê em li pêşiya hemû pêxember û hemû ummetî ne. Erê. Lê belê ferqa min û wa ev a, ew beriya min kîtab ji wa re hatibû, ê min ez piştî wa re ez hatima. Belê. Û di cennetê de jî ummeta wê ji hemû ummeta zêdetir a. Ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam di cennetê de ji vaqa ummetê beriya xwe zehftir in. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji eshabiyê xwe re got, Ma gelo qîma we tê? Ma wina razî ne ku win çar yeka ehlê cennetê bin. Çar yek. Yanî ji çar behra behrek win bin. Yanî sê behr ji va ummetê berê re bê û behrek ji we re bê. Me got belê ya Resûlê Xwedê. Got ma win qayîl dibin ku win nîvê ehlê cennetê bin. Yanî nîvê ehlê cennetê win in û nîvê dî evqa ummetê beriya min in. Got belê. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku li rihê Muhammed destê wî de ye, ez hêvî dikim ku hûn nîvê ehlê cennetê bin. Nîvê ehlê cenetê. Ne me sere qevast di vir de qusirê nemêzênin. Ewil got çaryek. Piştre got sêyek, piştre got nîvî. Çaryeka ehlê cenetê got ma hûn qayîl dibin got hûn bin. Got belê. Got ma hûn qayîl in got hûn sêyek bin yanî sê behra behrek. Yanî di do ji va umetê berê re û yek ji we re. Ev hinekî zêdetir e. Got belê. Got ma hûn êdî hê zêdetir. Got ma hûn qayîl dibin got hûn nîvê ehlê cenetê bin. Yanî nîvî hûn nîvî ewê dinê. Got belê. Pêxemberê aleyhîsselatu weselam got ez hêvî dikim ji wî Xwedayê got rihê Muhammed destê wî de ye got hûn nîvê ehlê cenetê bin. Lewra cenet ji şexsekî musliman pê ve kes nakeve cenetê de. Cenet ya musliman e tenê ye. Yanî muslimanê Dewra her pêxemberî yê ku îman û bawerî bi wî pêxemberî anîbin, ew misliman in, ew ê çine cenetê. Mesela di dewra Îsa pêxember de, yê ku îman û bawerî bi Îsa pêxember û bi Încîlê anîbin, ew misliman in, ew ê çine cenetê. Yê ku îman bi Îsa neanîbûn, ew kafir in, ew naçine cenetê. Di dewra Şueyb pêxember de, Ê ku îman û bawerî bi Şueyb pêxember anîbûn, ew misliman ew ê çine cenetê. Yê ku îman û bawerî bi bi Şueyb neanîbin ew naçine cenetê. Êdî hemû pêxember jî, dewra Hûd, dewra Lût, dewra Salih, di dewra Nûh pêxember, di dewra Dawûd pêxember, dewra Sileyman pêxember, Îbrahîm, Yaqûb werhasil Îsmaîl yanî her pêxemberekî di dewra wî de Miletê ku îman û bawerî pê anîbin, ew misliman ew ê hene cenetê, yê ku îman û bawerî bi wî pêxemberî neanîbin, ew kafir in ew ê hene cenetê. Dibê win li ber ehlê şirkê win weke mûkî spî di nava çermê gakî reş de ya. Yanî gakî bêne ber çavê xwe ku hemû Reş bê lê mûkî tenê spî tê de hebê. Yan jî gayekî sohr mûkî tenê spî di nav de hebê. Yanî ehlê şirkê zehftir in. Win di nava ehlê şirkê de weke mûkî ne. Yanî wilo hûn hindik in û hûn xuyayî ne. Naxwe bi van qa ayet û hedîsa xuya bû ku ummeta Pêxember aleyhîsselatu weselam ji hemû ummeta çêtir a û Pêxember aleyhîsselatu weselam jî ser hemû pêxembera re ya. Belê gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja em ê vê mijara xwe li vê dê bidine sekinandin û ka hinekî li pirsê we mêzênin. Aleyküm selam Xwedê ji we razî bê. Baş in elhamdulillah hevalê Eşref. Yekî dît bê birayê min çiwa şeytanok dane hev. Ma guneh e. Yani ya navê wa ji xwe ne şeytanok e. Yani ew jî kurmikek e, ew jî heywanatek e. Navê wa min ji wan re nebe şeytanok. Yani gelo ji bo çi daye hev? Divê ku em êdî zanibin. Navbera li mêja mexrebê û li mêja eşayê çend deqa hene? Saetek û deh deqa. Saetek û deh. Saetek û deh deqa piştî mexrebê derbas bibin dikarê mêja xwe eşayê bikê. Li va bajarê Banî mêja eşayê zehf derengî bang didin. Ne hewcê hûn xwe li hêviya wa bigirin. Hema saetek û deh deqa derbas bibê hûn karin mêja xwe eşayê bikin. Hevalê Mi'rac dibê ma miho Qur'anê bixwênê û dev jê berdê ma li dinyaya dî miho kor dibê an na? Nexêr miho kor nabê. Yanî însanê ku li vê dinyayê de biya Qur'anê nekê, pê emel nekê, qanûna Qur'anê, anayasaya Qur'anê qebûl nekê, berê xwe ji Qur'anê bizîvirênê xwe jê re kor bikê, çavê xwe jê re bigirê û herê qanûnê beşerî ji xwe re bênê, ha ew ê kor bibê. Hevalê Newzad ji.